Mesîhiyên bajêrê Zaxo di roja jidayikbûna Hezretî Mesîh de li Kenîseya Miryem el Ezra rêûrismên xwe yên ayînî gêran û piştî deh rojên rojîgirtinê cejna jidayikbûnê dikin û vê carê jî Mesîhiyên akinciyên Zaxo digel awareyan bi hev re ev cejne gêran. Evro Îd Mîlad El Mesîh evro cejna wî ye û ew wek me divêt ew hemî miletin hemî eve cemaetê me ne yo nazih in ji Bertilla hatîne ji Tilisqof hatîne ji Betnayê hatîne ji me divêt wek dibêjin bibit xweşî ew û bi zivrên cihê wan ev e emniyeta me vî rojî wek dibêjin. Bi vê eydê me divêt hemî bi zivrên cihê wan û em mirtah bîn. Şeva dayikbûna Xwedê pêxemberê me Îsa Xwedê silav lê bit û taban em kom dibin dêrê ev roke bi şeva eydê ye heta roj qulp bit Xwedê dit û roja êkê ewilî jî em têne nivêjê siharê. Roja duwê jî em têne nivîjê, em hemî li dêrê kom dibin û hemî nivêja dikin pêk ve û merasîmê jî merasîmê eydê ne ev xemlandin e û ev tertîbat in. Mesîhiyên aware ew ên ku li parêzgeha Mûsil hatîne bajêrê Zaxo di vê rojê de hêviya wan ew bûye ku cardin aramî û avedanî vegerîteve devên wan û vegerineve li ser cih û warên xwe. كل عام وانتم بخير وان شاء الله تحقيق الاماني وان شاء الله العوده القريبه على سهل نينوى وامنياتنا بالعيد ان شاء الله تلم هاي الفرحه وترجع كل شيء لمكانه ونرجع على سهل نينوى وما خليتوا قصور ويانا اهل زاخو وان شاء الله خير. أحب أعيد كل المسيحيين، أقول كل عام وأنتم بخير وإن شاء الله يكون هذا العيد حب ومودة على الشعب العراقي كله وكل النازحين يرجعون لبيوتهم وسنة خير وميلاد المسيح يكون خير على الكل إن شاء الله. Digel bajêrbûna Zaxo misilman û mesîhiyan bi hev re jiyana xwe li vî bajêrî dibire ser û rêjeyeka mezin ji mesîhiyan li sinorê qeza Zaxo diakincîne ku di nûke de dibine 1276 xêzan û digel 1080 xêzanên aware û zêdetirî ji şeş kenîseyan li sinorê qeza Zaxo hene û êk ji wan kenîseyan Miryem el Ezra ye ku mêjûya wê vedigerê bo berî 415 salan û ta noke jî Zaxo dihête hejmartin êk ji bajarên pêkve jiyanê. Ji bo ol û ayînan û salane digel hatina bon û cejnan de mesîhiyên vê qezayê rêwresmên xwe yên ayînî bi xweşî û aramî digerin. Zêrevan Gulî, Badînan Sat, Zaxo.